Rêveberiya Pêjiyaniya Minbicê rojane di nava bazaran de ye da ku nirxê keresteyan kontrol bike û rê li ber keysbaziyê bigire. Li gorî Rêveberiya Pêjiyaniyê ew li gorî plana mehane kar û xebatan didin meşandin û keresteyên demborî desteser û telef dikin. Hevserokê Rêveberiya Pêjiyaniya Minbic jî dibêje, wan tenê di çar rojan de heft dosyên madeyên demborî nivîsandine û miqdareke kereste jî telef kirine. Planeke kar a Rêveberiya Pêjiyaniyê heye. Li gorî plana mehane em kar û xebatên xwe dikin. Beşên kontrolê yên pêjiyaniyê gerên xwe li nava bazarên Minbic û gundewarên wê berdewam dikin. Di dema dawî de û di gerên li gundewarên Minbicê de beşa kontrolê hejmareke madeyên dembuhurî desteser kir. Ji xwe madeyên dembuhurî li gel rêveberiya pêjiyaniyê xeta sor e, ji ber ku zirarê li zarok û xelkên me yên Minbicê dike. Lewma em hişyariyê didin û deriyê me ji her kesî re vekiriye ku gilî û gazindên xwe yên derbarê kereseyên dembuhurî de bigihînin. Ji destpêka vê mehê ve û di nava çar pênc rojan de Rêveberiya Pêjiyaniyê derdora şeş yan heft dosyeyên derbarê madeyên dembuhurî de vekirine û ew made desteser kirine û li qada şaredariyê hatine telefkirin. لجنة الإتلاف بإتلافها أصولا في مرآب البلدية.